Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Ew Xwedayê ku ayetê Quranê heşkere şand ser Resûlê xwe ji bo ku di navbeyna însana de bi heqî û edalet hukum bike û ji bo bindest û bêkesa ji koletiya Xwedênenas û zordesta azad û rizgar bike. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam be. Ew ê ku dawa xwe da bêkêmanî teblîx kir, emanet eda kir û bi taxût û kafirar herb û cîhad kir. Û selat û selam li ser ehlê mala wî pak û paqij, eshabê wî merd û mêrxas û hêja û li ser temamê ehlê îmanê bi heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz, em di bernamak nû ya eşîrên me li pêşberî we ne. Îro bernama xwe ji Kurdistana Başûr yanî ji Kurdistana Iraqê ji parêzgeha Duhokê ji qeza Tilkêf ji gundê Tilsînê em pêşkêşî we dikin. Bi rastî li cemaeta me gelek serok û rîspiyê eşîrê hene. Me jî xwest Her yekî ji van rîspiya di derheqê eşîra wan de em agahiyê wan bistînin û pêşkêşî we bikin. Di cemaeta me de rîspiyê eşîra Necara, yê Keleşa, yê Simêla, yê Sorka, yê Omera, yê Mizûriya, yê Şukura, Mamo Hecî Salih û gelekî din î ku me navê wan û eşîrê wan belkî nejimartin hene. Înşaallah her yek hema çend deqe bijî em ê mîkrofonê dirêjî wan bikin di derheqê eşîra wan de, di derheqê jiyana wan ê herêmê de em ê bi wan re hevpeyvînê bikin. Ez xêrhatinê di we teva didim, hûn tev bi xêr hatin bernama me. Mala we ava be, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be, xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Temaşevanê nêja em ê ji rîspiyê eşîra Necara Kek Elî Îbrahîm dest pê bikin. Kek Elî Îbrahîm li milê min î çepê. Em ê ji wî dest pê bikin. Paşê ku wî axaftina xwe qedand mîkrofonê em ê dirêjî yê di bikin. Kek Îbrahîm dîsa hûn bi xêr hatin bernama me. Hûn baş in selamet in înşallah. Xwedê razî be Xwedê mane be te. Ez dixwazim ewil hûn xwe bidin naskirin navê we, bavê we, kalê we, bavpîrê we, Hûn ji kengî li vir in? Ez dixwazim ewil nexasim şexsê xwe hûn bidin naskirin. Walla ez Elî Îbrahîm im, Îbrahîm Xelîl, Hesen, Hemê. Ana carî min. War gundê Tirşînê min teqrîben va hefte heşte sal sed sal tê ye. Yanî bavê min ji berê ji vêrê bû. Bes berê gundê me Tirşînê wê Enzê bû, Xerabokê bû. Gundê Necara bûn. Yani heft heşt gund hebûn. Yek yekser gundê Necara bû Ezê. Ekser gundê Necara bû. Belê. Çima xera bû? Vallahi de bextiyar Yani dema herbê xera bû. Na na berê herbê berê herbê. Hina wextê dewre Osmanî de Tirka de. Ev de çax kes nema. Heft gund me hebûn. Ê Necara li Kurdistanê li mentîqa Mûsil û Duhokê di nava wan de heft gundê wan hebûn. Eva li vêrê ji Mûsil vir de. Enzê xerabokê Velvêrê bûn. Û Mawêra, her du ma du gundî Mawêra bûn. Û Sêmehla, Hesen Celad, Xiribêt. Ava ki cara bûn, karkê min bûn. Awal hukum dikin berê. Belkî zarok pê zanim. Bes nizanim wextekî de zanim hema kes nama giçû. Nizanim çi natin. Yanî Kek Elî piştî ku xera bû Bi ku çûn ew Çûn gundî? Tirkiye, çûn Sûriye. Yanî qismekî wan A, çûn bûn Tirkiye. koçber bûn, çûn A. Tirkî, qismek çûn Sûrî. Çend aîle li vir man wê çaxê? Vallahi nizanim ku ma tiştekî bêxêr mal bêrê. Binisba beroka me yanî malbavta me tiştekî bêxêr li vêrê man. Yani ewa necariya giş çiqas li vir mane. Li vêrê em gelek man li vêrê. Bes belav in em. Ne Muşkile tune ye. Yani çend aile necarî hen mane guş guş hûn mala ew wan gun gun gid hev. Yani ê Tilnisê jî Tilsinê jî û ê şunu bajêr Arê da rasê çend mal in teqrîben? Vallahi gelek mal in. Mimkin 200 mal jî herin. Bes herekî derekê ye. Herekî derekê ye. Eva Hamed Ağa henin. Zemmar henin. Mûsil henin. Zaxo henin. Tilkêfê henin. Reşîdiyê henin. Ev her çend malek li derê kirin. Şingalê henin. Belê. Li Tilsinê çend malê we hene ana? Tilsinê mala me em Dawud Brahîm li vêrenin. Şeş heft heft biranin em. Em li vêrenin. Malê wan birayê we li wir. A gişt tev li vêrenin. Kek Elî ev necarê Kurdistanê, Kurdistana Erê Kurdistan tabi Kurdistan. Yanî pêşkêşkî wan kî yê? Pêşkêşê me Serokatiya wan kî yê? Rehmetê Xelîl bû te pirsyarê kir. Ebû Brahîm, Xelîl Eyûb. Ew lay apê min e. Ew çû Brahîm mana şênawî ye. Ew mewcûd e Cambûr e. Û li vêre ez li vêre im. A Cambûr a. Ana bû heriş wan nas kirin. Yani ew niha halê şêxê me ye. Li wêrê. Û ez jî li wêrê min gundim. Û silav û rêzê min cemaetê rûniştin li wêrê miştemayê de. Û necarên me yî Tirkiye, ed Sûriye, ed li Iraqê li wêrê. Û çi kes û dost û dostê min û biraderê min û hevalê min silav û rêzê min ji wan re. Aleyküm selam ser navê wan û rehmetullahi. Û elhamdulillah herekê derekê niha. Bes tu bê heqetê berê na bi tev de bûn niha na herekê li derekê çûnin. Û elhamdulillah vê gavê em mirtah in mitonisin gundê Tirşînê nav xwarzî xwe de nisim bera denin em gibirayî dihevin gi aîlakin. Belê. Û elhamdulillah. Xwe li vir hûn tev dibên em kîkanîn yanî. Em kîkanîn aîlak in yanî. Hûn aîlak ew eşîrêk li vir manê piştî ew ê koçber bûnê ê manê gişa bi navê kîkaniyê federasyona xwe ava kirî û navê eşîrê xwe nabêjin ama dibe dibe em kîkanî ne. Gi tu dikevî ca dajo esl û fesl wê çayê nabe. Simeyrînin, Necaranin, Şikuranin, Azîzînin, hemû Êskînin, Mîrmenînin, Sêrxanînin, Serûxanînin ev giş mewcûd in. Kek Hecî necariyê vir yanî ê li mentîqa Duhok û û ê Jambor û Tilsinê û ê Gûnaskin çend binemal in yanî çend famîle ne? Wellahî gelek in. Bavkê wan çend in yanî? Yani gelek in wala. Bavkê wan î mezin mesela. Yani ha mala Ecac bavkek in, em bavkek in. Ê we çi dibêjî bavkê we re? Mala Hemê. Mala Hemê ji bavkê. Hesenê Hemşê. Belê. Ew em mala Kilêbînê wan em Yani nêzîktir nêzîk nêzîktirîn hûn wê kilêbîn digên hev. Şimdîn mala Şimdîn. Belê. Gava giştî Şimdîn ew jî digiran digiran digin pismamê hev in. Û mala Topal Sûriye henin mala Ebû çi dibêjim min ji bîr kir. Ebû Mesûd Şerifa Helîmo gelek gundin. Ez nav gund nizanim Sûriye bes kilêbîn ez zanim gelek ez li Tirkiye. Heval wêrê yanî geş em bêjin li gel hev mervet hev in kesî xerîb ti tune ye. Yani ê dûrî hev zava û xwarzê û xal û xwarzê in. Û elhamdulillah vê gavê jî em nav gundê xwe tilsînin li Kurdistana xwe Iraqê ne elhamdulillah em mirtah in. Hûn û ê Tirkî û Sûrî bi ser hev derin û tên. Ereb derin tên a. Yanî ew jî tên cem we. Ew jî tên cem we. Hûn jî çûn û şahiya dê. 2014 ez pênc cara çûm Tirkiye. Belê. 2014 pênc cara çûm Tirkiye. Ji wer nabên hûn jî bi temamî werin. Dibêjin werin dibêjin werin. Hûn şûna hûn şûna wara weştine. Wala cemaetê dan min mele. Cemaetê werin xarîc da min baş e werin zarok xwe wer vêrê. Min got inşallah zêm we neçûm. Her kêrê wêrê kêrê. Yani her kê warê wan bi wan xweş e rastî. Her kesî cîwî mintiqa wî pê xweş e. Wîladeta wî li ku bê jiyana wî ku derbas bû bê ew der pê xweş e. Elhamdulillah werî. Tedî peyvek pêşiyayî dibên Şam şekirê welat jê şirîn e ere wala. Yanî her kê welatî pê xweş. Zaman pê xweş e. Welew çi xwa şertê zor û zehmet jî bê. Allah xweş. Tiştek tahma welat nade. Ha welat xweş. Kete welat wala. Welat û wetan gelek baş e. Wala ez bim tu ji wan bê werin welatê Welat bêjim wan bes nehên nehên. Çünkü ew ji vir çûnê ê ew malê şûna wan ra yanî we muhafaza kirî. Wala ew ji vir çûn. Elhamdulillah. Belê. Xwedê ji we razî be Kekê Hecî, ji xwe dengê we li ser televîzyonê derê ev bername jî necara jî dişopîne. Berê jî me li Tirkî me li Mewîjo bi Seydayê Mele Kemal yanî apê me Hec Kemal meleyî, axayî, Amî Seydayî gelek xisûsiyetî û heqeten programa wî jî xweş bû. Ji vir dîsa em silava jêr pêşkêş dikin. Me me bi êwir jî çêkir yanî bi necara rê. Me got eşîrek mezintirîn yê Kurdistana Tirkî ne, li nexasim li Qiziltepe Kîkanî ne ji xwe ew jî. Li vir jî dibên Kîkan, li wir jî ji wan re dibên Kîkan. Me li wir jî ji wan re çêkir. Înşallah guhdariya we bikin. Wê bi sebebê ew ê nayên jî belkî ji vira we dê. Ew 2008 em çûn Sûriye ez û rehmetî birayê Xelîl û Xelîl di Xelîl Şemo bi Emmar û Elî Eyûb. Em her çar çûn dîwan tije ye. Yekî ixtiyar hat. Destok kir destim destim got wa destim iş kana da qewetê. Wallah got bal meşiya. Daniştan bi apo bi xêr hatî xwedê xêre bite. Got apo ez pirsyar kim kerem ke. Got merv mel mawêre bûn. Sê mana am got. Xelîdek çû Xelîd derha rûştibû. Got çi dibêjî got min got wallahi hal xistik corê. Wallah min got apo tu necarî tu tune ye. Me çavê xwe vekir ereb tê de nin. Wallah. Her kesek derekê çû em dizan. Got bavê min kalkê min digot meriv min bawêrê henin necarî nin. Ew ji wêrê çûna. Ecabit ka wêrê ê kakî kalê neçû necar an xêr eşîr. Ez digot kerbetilînin. Belê. Çend gundê wan li wir henin li Sûrî keke hecî? Wallah ez wî nizanim gerek kujî gund henin. Yanî li wir jî pir in necar. Awêr jî pir in. Yanî ma. Neh deh gund. Ena bo yarib çî lêrê meşa û xelê gerand ya. Berê geriyayî. Erê teqrîben neh deh gund in. Ez çûm gundid wan û min nivîsand li Sûriyê siye gund in. Necarî. Bes li vêrê li minteqa Mîsil li Iraqê Necarî tu gundê wan a special xas û xusûs tune ye muteferriqe ne. Tê bibîne şeş heft mal li vêrê ne, şeş heft mal li Canbûrê ne, neh deh mal li Reşîdiyê ne, muteferriqe ne. Li Mûsil li gunda û li bajêr. Belav in Şingalê hene, li Beac hene. Tu her kêrê necarî hene. Heta nav hesina hene. Yanî mamo li vir ez bala xwe dêmê yanî yekser mesela şukura hevkî xarîç ew tilahdes exleb ew in feqet gişt hev hev in gund. Yanî tu eşîra mesela serbixwe gundek zeft nekidî li Kurdistanê. Hêla Dihok ha. Mesela hêla Viyalî hene gundê yekser e. Seyda tu hegelê bikişîne. Yanî ne ji nuha de. Ez karim bêjim te berî 1400 salî. Yanî heta wextê muerrixid ereba. Wextê eşîret çêkin û ew çêkirin. El-Mihber li Ibn Hebîb û kitêbek wî din heye dibê El-Muxtelif wel-Mu'telif. Yanî hindek ji vê eşîrê diçû nav eşîreta din. Hindek ji eşîreta din dihatin nav vê eşîrê. Leno halat çêdibin. Yekî dijminatî hebe, wê ji nav eşîra xwe bireve here nav eşîrek din û dimîne li wêrê. Zuriyeta wî li wê eşîrê dimîne. Yek dizewice dibe er-recul ala dînî zewcetihî. Dikê jinkê ka jina wî ji kîjan eşîrê ye û mesalih. Nehya şixul û ma şixul. Yanî nuha بس دهات مثلا ام بيجي تلعب سي بيت سيني اه دو انا شكون هناك عذاب قرا يعني خلكي كنت يعني فلاحا شكون هناك عرض باي بهاتبا ما تي بيرام وقت ما راوت تلعب سيبو ما نوري ما تلعب سيبو عرتنا بو ما نوري نهار فيري دسيوت هي اصلاح زراعي جوان هي ف وكي ابو يعرف قلت وقت هنش قندكي شو قندكي البي معيشة تاخذ قريان ما او كي كان ايش في شون تركيا شون شي وقتي ابو يعرف تاريخ بيجي وقتي كي كان هات وبشتي احمد خليل وان واشتكريت وحطا سامرة مالي مردوان سامرة جي هنا. سامرة هنا شو ابو شامان. سمارة. اه سمارة. آه. يز نجاريا. الويري هنا. وهاتن سكبون في منطقة. باش ئەو منطقانە وەختی چوون معنی ئەv ئەڤ نها ئەv تدي او سيطرة او مال گوندەکەی بژێت تربسپیە کوردی ناوێ گوناوێ تربسپی. ئاها. ڕحمەتی دیام گۆمالە باوێ من وێرێ بوو. يعني ئەم تربسپی بوون و گۆ کەسرە بوو مەعادە شوێنمالێکی یەزیدی و کیکان بوون. زين چون كيري قست چون ولات دبيجن ولات كيري ولات منطقة ماردينة. شو الماردين شو دقش ترباسي ويري بوون. لأنه كي كان شفيري شو ويدري. هانا كتك فقريان. Xwîndar bû ezam ê çi bû ê birayî li vêrê me vegeriya. Bes il exlebiyekî kan çû Tirkiye. Çû Tirkiye çû Sûriye. Hudûd vekirî bû. Mala Silêmanê Hecî Mensûr li Sûriye. Ji wan çi dibêjin? Mala Musilî. Mala heta ji wan dibêjin Mala Musilî. Yanî mensûbiyeta wî Mûsil e. Yani ji Mûsil çûne ji wan dibêjin Mala Musilî. Beynema ew li wê erdê diwan hene hezara donem erd hene. Fekî kan ji fêrê çû wê derê û li wê rê li ca sekin bûn. Wextê wê sekin û fiqrê kîkan çû wê derê. Li wê derê kîkan her fuxdek li vê rê wê rê eşîrek e. Yanî Necarî eşîrek e, Şukurî eşîrek e, Omera eşîrek e, hîz tu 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 zan ka çawa ye. Em li vê rê em hindik in. Em em mecbûr em xwe hevdû bigirin. Eger xwe hevdû negirin yani em ê zeîf bin. Yani şert û merc hewceya û tifaqê heye. Giş em yani heke niha yek mesela xwedênekî yekî em bêjin necarî. Zilamekî bikuje. An yekî hîskî zilamekî bikuje. Û sibê bêjin ka xwînayî bînin me hende pere divê em em ê kom bikin. Yani em ê eşîr kom em ê giş bidin. Yani vê hemû kes vê bide. Fe baş tifaqiyê em vêrê em hevdû re em. Hege ne werê ben em jî parçe bûbûn em jî her kes her kes ji xwe çûbû derekê. Vêrê ceme ferqî tune ye. Silhêrî, şukurî, em bêjin keleşî, ez em em giş yekin. Belê. Kek Ebû Felah çend gundê kîkan hene li vir? Yan navêna Duhok û Mûsil? Tu zane ew xwe Ew xwe yani teqrîben bêje pênc gund reîsî hene. Bes qasî teqrîben bêje qasî du sê gunda jî kê bela bûne. Yani wek çawa? Wek Nav erdê xwe lê kirin. Wek niha tu her cambor kîkan lê ne. Tu her meselen el aliyê qeza me Tilkêfê ka wek o qeza wa lê hene. Tu her el aliyê Duhokê li vir ew gundê tenişta kêleka Feydiyê teqrîben 100 200 mal wêrê hene. Ve gelek bela bûne. Alem niha heke sûpê bi eşeta xwe digerin. Ma derkêrê yani ê wezîfekî de ye ê memûrek ê ewek fe heqê sû xwe çû derkê ava kir ê ji xwe erde kirîn ava kirin gelek berfidwan henin ji xwe erd kirîn li kêleka Mûsil ji xwe ava kirine yani erd kirîn sê çar donem kirîn û ji xwe ava kirine ve ewerê alem bela bû yani wek berî ma gund lek ji hevdû û Tirkiyê rê jî bigere gund safî tin eşîr tenê yani ne bes cem tu her cem Kurda bigere Tu cem ereba bigere illa hinek hebin yani illa tev hevdu hebin. Yani aslê eşîrete hinek henin yani eşîrên hev jî henin wan re ne yani. Fel hemû cema ceme ji vêrê henin. Yani gundekî mesela safî ê şukriya tine, gundekî safî ê sim'iliya tine ye. Ma va niha em tilsînê ne, keleşî jî lê hene, necarî jî lê hene û ha? Sorkî jî lê hene. Eva ew in. Bes ekserî sim'êlî ne. Yani tu ew têtine, tu işka têtine ye. Li vê cema were ye. Cebe tiştê baş cemwe yani çêtir çî em hevdû re me hevdû girtiye. Ev ya cema gelek baş e. Ez li Tirkiyê dibêjim dibê hûn ji me çêtirin. Yani li Tirkiye yekî şukirî bû şikilak bê serî sim'êlî eleqetayê pê tine ye. Eleqetan pê tine ye. Yekî sim'êlî muşkilak bê serî hîskî pê bişxilin pê tine ye. Beynama vê yani yehim ne giş em giş dibêjin na çê nabe lazim em muşkile werê be. طبعا طبعا ام طبعا تبعتي ما يعني دفع وري يعني هم اسلامي هم انساني طبعا افيش ديانتي يعني رب العالمين كيف حجبي دك وك بيش اتحاده وكي تيجي قبل وري بن امين زعيف بن اري والله با او ما وري. Kek Elî Xwedê ji we razî bi keremdar be. Got silav kê tişkî tê bêjî di heqê necara de mabi kerem bike dewam bike. Ne mabi silav kê ji wan re bişîne em ê bizîvirin. Silav û rêzê min çimî necara re û cemaeta me şikura, cemaeta me Simaîla gişa re. Silav û rêzê min ji hemiyan re. Û ew jî silav û rêzê min ji we re. Û gelek kar hatin ser çava Em jî hurmetê xwe pêşkêş we teva dikin ji bo ku we me neşkenand ji bo vê bernamê we deriyê xwe ji me re vekir. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja li kêleka Kek Elî Rûspiyê Rîspiyê eşîra Keleşa heyî Kekê Ehmed Osman û Kekê Ehmed Taha, Ehmed Taha muxtarê gund dijî li belê li ew jî li gundê Tilsînê rûdinin. Ez ê mîkrofonê dirêjî wan bikim, keleşî kî ne, ji ku hatine. Ewil xwe bidin naskirin bi xêra xwe, kekê muxtar. Yanî navê xwe, ê bavê xwe. Ez Ehmed Taha Mehmûd Ehmed, ez Simêlî Mikî Kan im. Eçî kî me. Ahlan we sehlan hûn jî bi xêr hatin ser çava hatin. Em zanin pê kî wek cimaetê niha axift em kîkan giş li vêrê li mintaqa me kîkan in. Yanî ferqa me tune ye va sorikî yan keleşî necarî şikurî tune ye cem me. Cem me em gi yek in li vêrê. Em Simêlî li vî gundê Tirsînî Miskelatê gelek in yanî. Simêlî em Miskelat erê gundê Kîkan e. Tenişta me jî Simêlî ne. Tu zanî pê yanî yûkin bapîrê min digot em li gundekî bûn navî Kevirokê bû. Mamekî min digot bavê min Kevirokê bû. Kîkan bû Kevirok. Li ku bû û bi ku bi girêdayî bû kevrok? Xwe niha ereb tê de ne. Niha ereb tê de ne û gundê kevro kevrokê gibûn ereb miskeratek xwar bû a ereba niha ew jî kî kam bûn. Vir dihatin miskeratek din ava kirin. Ber ereba çûn kîkan kêm bûn. Li vêrê em kêm bûn. Yanî kîkan ji vêrê çûn, çûn Tirka, çûn Sûrî. Nuha Simêl Dirbasiyê mala Xelowanê bikine hûn. Ay mala Xelo li ceme jî hene li meşxoqê rûdinê. Meşxoqa Simêla min dibêjin heta. Çunkî du sê meşxoq hene ji wan re dibê na Simêla. Û sivê xelo mezinê wan bû. Rihanî meşxoq, rihaniya biçûk. Hegene xwedê û Til'elis û Minar baya. Til'elis û Minarê bana. Her me û ereba me şer dikir. Em zeîf bûn. Hawara me ji Til'elis û Minarê dihatin. Dihatin harîkariya me dikirin. Yanî ereba dixwest we ji vir derxin. Me derxî ka ew ji bin Ew têkevin gundê we. Istihlo kir. Ji hawara me ji ku dihat qisma min me dihat Til'elis û Minarê dihatin bi hawara me de. Dihatin bi hawara me de em misayterî ser wanê bûn. Ev vî ev ê. Ya kerem xwe. Pe niha Simêlî gelek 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 Sûrî hene. Sûrî Simêlî zehf Sûrî ne. Tu zan mezin dua mala xelo wan e. Mezin Simêlî ya li wê ne. Tên cem me xelkê Dirbasiyê tên cem me. Wela em ne neçûn wêrê. Be cemaeta me çûn wêrê. Yanî ji salê hefteya di mamid min Rîsale ji wan dişandin, ewan rîsale ji heta niha rîsale di wan mewcûd in. Kîkan yekî koçer qesrokê ye. Got ez xelkê Til Elis û Minarên bapîrê min got. Got em 200 mal in. Got em li ewê ne Diyanen û qesrokê ne. Deş Herîr. Deş Herîr. Deş Herîr ne? Deş Herîr, Deş Herîr. Got em kîkan in, em niha koçer in. Got herbekê kîkan xistin me baz da. Got em gihîştin koçera û got em nav wan de bûn ji wan zî me niha çanê em gibûn yek. Ya niha tu dibînî necarî, keleşî, sorkî ferqa ferq tune îna bêna me de. Yanî şibabet me ki pevir derûn tên. Til'e de sêva ye, minar. Yanî wextê derin cem hev yek yek têvê birayî di hev in giş. Tu ferqa wan tune ye. Awa ja me rastir e. Çunkî Quran dibê dibê ya eyyuhen nas inna xeleqnakum min zekerin we unsa we cealnakum şuuben we qebaile litearefû. Yanî ji bo hûn hevdû nas bikin ana ev gund giş mesela Necarî ba belkî tevlhevî çêbiba. Gi Smaîlî ba e hine kirine malbat malbat ji bo bê filan mala mensûbê filan eşîreyî. Yanî ne ji bo eşîrek xwe ser yekê bilind bike a di biçûk bibîne ê di nizm bibîne ê di ê di zalim bibîne. Yanî Quran dîsa dibê innemel mu'minûne ixwetun. Mere Müslüman bibin tev birê hevê. Yanî ya qenc hûn dikin baş e ya we. Na elhamdulillah. Elhamdulillah em Sulman in û em yek eşîr in û em xwe hesab dikin yek man yanî ferqa me tune ye. Yê we kekê Muxtar di nav Sim'îla ciwer dibên mala kê? Mala Çîkan e. Mala Kîkan. Çîkan. Çîkan. Erê Çîka ye. Û ev malbatê wan î dikî ne ev Sim'îlê li vir ê li vir û ê Misqelat. Hene Herroyî hene, Osoyî hene, Mala Şemê hene. Kêrîkî. Kekê Muxtar ana em bêjin Xwedê nek pirsgirêkek min bi Sim'îlar çêbû li ê Kîkanê vir. Ez ê berê xwe bi kê dim yanî malmezinê wan kî? Sim'îla. Semêle niha cime Şêx Kenan tê Semêle. Şêx Kenan li ku li ew jî li Miskelatê. Erê. Ana jî dewam dike. Yani niha mişkîle ji gundê me çê de em derin cem wî. Hûn derin cem wî. Û ew malbatê ku jimartin jî her yek bavkê wan yê li pêşê rîspiyê eşîrê hene. Ê malbata. Erê erê em gi Simêlî em gi yekin yani niha şikurî şikurî yek necarî yek û em tarî gi digihên hev. Yani em gi merve dihevin yani. Belê. Teqrîben çend malê we bi gişî çend malê we hene Simêla li? Ê Simêl ya li gundê me teqrîben 180 mal in. 180 mal. 180 mal. Li Tilsinê. Ê Tilsinê hene. Û li Misxelatê ji xwe ew in Misxelat ê wan in tebû. Misxelat ji me kêmtir in. Belê. Sed mal in ew jî. Belê. Ji xwe ê Tirkî û Sûrî we got berê Rîsale me dişandin. Me xelkê derbasiyê wan ê. Sûriye dihatin cem me vêrê. Tên ku em li vêrê bûn yanî yekî ji wan Elî nuha got kalkê min divê bîrê me newale hene yanî nuha em bên menteqek yanî meşhûr e wek asarekî em divê Quletên. Got bîrê me Quletênê hebûn. Yanî hatin cem me û nuha nuha li Iraqê hene jî. Nuha li Iraqê jî hene li ew ê ne li Êmîn kê êmîn kê wan hene. Êmîn kê ye. Nuha Sûrî hatiye. Yanî ew Iraqê jî ew adetê xwe muhafaza kirine ya ji bîr kirine. Te dî adetê me û ereba hevkî ji hev ferq e. Ê erê ferq e nuha adetê me ereba ji hev. Nuha em ne wek adetê ereba ne. Na na ew Simêlê te got li alî Iraqê li alî ereba. Erê. Ewana adetê xwe muhafaza dikin ê kîkanî. Ê erê. Erê Simêlê nuha li Tirkêfê hene, Mûsil hene, Duhok hene, Domîz hene. Dibê em kîkan xwe û nakin. Tişkî gitê di heqê wan de ji Simêlê Tirkî, Sûrî. Erê ez silava dikim ji kîkan Simêl Sûriye û Tirkiye kîkan re. Şukirî û necar û hemû kîkan. Em înşallah wê kîkan gi wek wek gundên me lê bên. Yanî ferqa Şukira û Simêlê û necara tune be. Û înşallah em yanî silavin me gelek ji kîkan re hemiya re. Xwedê ji we razî be. Aleykum selam. Aleykum selam. Xwedê ji we razî be. Em jî gelek memnûn in. Xwedê ji we razî be. We deriyê xwe vekir, Xwedê ji we mazbantiya me kir, em gelek memnûn in. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja ji gundê Tilsinê Ehmekek Ehmed Taha muxtarê gund bû û rîspiyê Simêlayî gund bû. Di heqê Simêlê Kurdistana Başûr yê Tilsinê û Misqelatê de me agahdar kir. Em ê niha jî bizîvirin ser kekê Ehmed Osman ew jî ji eşîra Keleşayî li tenişt kekê Ehmed Rûdinê Kerem kir. Xwedê ji we razî be. Ez Ehmed im kurê Hecî Osman im. Xelkê Tilsînê me. Xwedê ji te razî be rehmet lê ward be. Wextekî tarîxekê teban rehmetiyê bavê min digot. Ê we jî û hazira. Bapîrê me Mistê Hemo Ew bû şortay şortay şi digotin Tirkî. Cendirme cendirme. Cendirme bû Tirkî. Li Tirkî cendirme bû. Bapîrê we. Tune hazir bû wê çaxê ew tenê bû. Wê çaxê tune rehmetiyê bavê min her behs dikir. Ji ji Tirkî wextekî ma em bêjin şeş heft sala hat kêrê hat Zaxo. Zaxo cendirme Tirkî şorte bû li Zaxo yani em bêjin teqrîben me qarib teqrîben heşt sala neh sala Tirkî li Zaxo jî qedan. Piştî Zaxo got cemaeta Zaxo ratibûn dûr çûn gotin Mistê Kîkî. Mistê Kîkî, Mistê Kîkî got ma ez her Kîkî me. Ez her nav Kîkî xwe. Lê xis hat Cem xal xwe min narê. Ew xwe pisma min me jî min narê ne. Hat min narê teqrîben ma hêşta û azib bû. Felehtiya me kêm bû li min narê. Kî sadiqî bû yê ev gundê me kirî Dilsînê. Xelkê Mûsilê navî Sofî Hemdûn. Hemdûn Sofî Xizar. Ev erd kirî. Ji bavê min got, bavê min ezûb tawan wê tarîxê. Got Osman çi tu ji minarê bar nake wer Tilsînê. Ez ê erd bidim te bo xwe baş bo xwe. Û erdê me kêm û tune û bê çaxê taban babê me azib bû. Azibiya xwe hatin bêrê ew û dayika xwe babê xwe. Babî kalemêr bû. Hatin bêrê erd dan wan û ew bûn meîşetê xwe kirim duristî û û zewcî her çi xalit xwe zewcî min narê zewcî. Her gundê min narê zewcî xalit wî danê jinek û em zurriyeta Hecî Osman in, em kîkan in, Simêlî ne, mirovê di me cemaeta Fariz Axa li ewê ne li Dihokê ne. Mumkin ew menteqayê hemî ew jî cemaeta me ne. Bêsivkê, bêsivkê na na xanê me em em babê siyê dikin hev em Fariz Axa. Em kurê Silêmanê Keleş in. Ew kurê Canê ne. Bapîrê wan û yê Elî Elminarê ne. Cemaeta Ebu Tayara wan Ebu Felah wan nas. Xwedê ji we razî be. Mala we ava be em gelekî memnûn in. Çavê wan neyêşe Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Xêra Xwedê lo be. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Ema Hecî tê tişkî bêjî. Heqê Smaîla tê tişkî bêjî. Walla Simêla yanî şindaxek kîkaniyê ye, reîsî ye. Tu hege lê bikişîne yanî min wextê em li Cambûr bûn min got te mewtinê kîkanê eslî Mêrdîn e. Bes tu zanî xwe da xîvet bûn û rihale û nezale bûn. Havînî diçûn Zozan. Zivistanî dihatin Mûsil. Tu bigire her ji Bedriye heta mefreqa Tilkêfê ge gundit kîkan bûn Ereb li vêrê tune bûn. Ereb li vêrê tune bûn. Min got te sala 1778 dega Ehmed Mihemed Xelîl Paşayê Kîkî wextê Bexda tewq kir. Du cara Di kitêba de mewcûd di 12 mesdera de. Wextê Bexda tewq kir û li dora Bexda hat kuştin. Dora Bexda hat kuştin. Tofana kîkan di wî şerî de hat. Zêdeyî hezar zilamî ji wan hat kuştin. Koçber bûn yani. Koçber bûn. Aha. Ê jê hat derket aliyê Mêrdîn de. Mintiqa Qizil Tepe û belav bûn nabêna nabîna erdê Şamê de wê çaxê dewla Osmanî bû hudûd tune bû. Aha. Îca wextê îtîfaqiyeta Sykes Pîko çêbû nabêna Fransa û nabêna Brîtaniye Îngilîzî rabûn ev heda çêkirin. Îca qismekî kîkan man behrek ji wan bû tabiî Tirkî, behrek ji wan bû tabiî Tirkî û lê yek bûn. Awa bûn, yek yek hudûd bûn. Fisimêlî li vêrê ciwamêrana wextê kîkanê li vêrê bûn, wextê kîkanê li vêrê bûn, Îskan Axa li ehlî gundî bû. Îskan Axa Simêlî bû û axayê gişî bû. Axayê gişa bû. Bes نعم. إسكان آغا وقتی طبعا او انكار کەس نکار انکار بکە ئیسکان ئاغا بوو ئەو کیژان ساڵێ بوو واللهين إسكان آغا يعني التاريخ يمكن حدوده صالا 1802 صالا 1802 سيا ئیعدام کرن. ئەوی هات ئیعدام کرن ئیسکان ئاغا ئیعدام بوو. ئیسکان ئاغا ئیعدام بوو لأنه لەشکر نەدا حکوومەتا تورکی فعاصی بوو دگۆ ئا دگۆ ئەز لاوت کیکان نادم تو ببە حرب القرم و تو ببە شەرێ رووسیا و تو ببە شەرێ دەولەتا و ئەوە ئێ دچوو نەدەهات و ئیجازە ژیل جەیشا تورکی تون نەبوون گەلەکشمە چوون ئشکیکان چوون و نەهاتن حەتا ئیرۆ. وەندا چوون. وەندا چوون حەتا ئیرۆ. ڕۆژا چوون نەهاتن مال. فە ئەو ئاسێ بوو. باپیری دوی ددان. ئەو ئاسێ بوو. حکوومەتا تورکی ڕابوو لەشکەرەک ئانی سەر. لەشکەرەک زەخم. ئیسکان ئاغا گرتن. وەختێ تو جسرێ هەسن الميسل الساحل الأيسر تدر أيمن وها سوقا عطاراية الأهويري إعدام كر. وەلا عەگید بوو ئیسکان ئاغا. آه وی وی إعدام كر. پشتی وی إعدام کرن. Lawî wî hat Şêxo. Piştî Şêxo Ûnis Axa hat. Piştî Ûnis Axa Ebdilkerîm Axa hat. Ebdilkerîm Axa zeîf bû. Zeîf bû. Di vê fetreyê de riyaset hewlî Tel'edes bû. Hewlî Tel'edes bû. Bekir Axa û Seîd Axa û Milhim Axa û paşî Mehmûdê Seîd û Xelîlê Seîd û heta gihîşt Ûsiv Axa û heta gihîşt Ebû Yûsif Salim rehmeta Xwedê lê be wextê înfîcar çêbû li Baybox di wê înfîcarê çêbû û nuha lawî wî Ûsiv e. Fe li vêrê di nav Simêlya de yanî mala Îskan Axa axa bûn û rûsipî û ceha hebûn. Mihemed Seîd Bavê Hisên şexsiye bû. Hisênê Me'rûf Ebû Haşim, mala Me'rûf şexsiye bû. Nuha Ken'an yanî Subhane we Teala her pismamê Ebû Haşim e. Ew jî nuha şexsiye ye û ciwamêrî nandar e û zilamekî çak e. Wextê Îskan Axa de. Wextê Bekir Axa de. Baş e va çend yani kaka em bav kudan bijbêrin ne bi tesawî yani nefsa wextî de bû. Na na bi nefsa wextî de. İskan ağa ez dibêjim te niha tu ji Ebû Şerhan bigire. Ebû Şerhan lawê erê Mihemed Beşîr. Mihemed Beşîr lawê Şêxo ye. Şêxo lawê Ebdilkerîm e. Ebdilkerîm lawê Ûnis e. Ûnis lawê Şêxo ye. Şêxo lawê Îskan Axa ye. Hinek dibêjin Şêxo dibi lawê Hesen û Hesen nuh dibi lawê Îskan Axa. Îca ez nizanim Şêxo lawê Hesen lawê Îskan e yan Şêxo mubaşereten lawê Îskan Axa ye. Fe eqdeme. Bes ev aîleta zeîf bû. Zeîf bû. Ma nuha. Zilamê baş wextê bê here yani ihtimalekî din wek nayê dewsayî nagire. Me ne were? Ma me gava di çi got? Me ne got em giş wek babet xwe dernakevin. Yani tu ji bir bêje tê wek rehmetê bavê xwe derkeve. An to tê wek rehmetê mamê xwe Eyûb derkeve. Yani Ebû Felah belkî sebebek jêk zayîf bû jî belkî zextê hikûmetê li ser wan nebû. Yani piştî piştî Îskan Axa jî belkî hikûmetê dev ji wan berneda. Na hikûmetê zext li wan kir wek dijminê hikûmetê lê hat û ev tişta ev tişta li wicûdê ye. Yani berê mîrekêkî kan Delî Mîrxan bû. Serûxanî bû. Wextê şerê Bozê Kemala çêbû û te'deyî li Eyşe Xatûn kir. Bexnaqa wê qetand û guliyê wê bi şêr jê kir. Kîkan jê digotin axa. Em hatine li talanê eşîrê dixin. Em nehatine te'deya li jinka bikin. Kerbê wan jê hat. Yanî fi'lî wî refz kirin. Rabû wî hêlan. Wî hêlan û enseheb bûn, vegeriyan. Kî pêr ma? Nehdeh zilamek pêr man, xaseta wî. Kemala wextê wer rê dîtin, eşîretê dev jê berda û jê qeherîn, li dorê zîvirîn, Delî Mîrxanekî kî kuştin. Piştî Delî Mîrxanekî kî kuştin, beskîkan paşî sed zilam ji Kemala kuştin. Heyfa ew ê. Heyfa wî se zilam jê kuştin. El hevdû rûniştin. Simêla got em ê bibin axa. Serxwana got em ê bibin axa. Şukura got em ê bibin axa. Remaka got em ê bibin axa. Morîka got em ê bibin axa. Azîza got em ê bibin axa. Necara got em ê bibin axa. Koseka got em ê bibin axa. Zirka got em ê bibin axa. Elîxana got em ê bibin axa. Bû hose û terebeke. Rûspiya dît wê eşîrê li hev keve. Mala Ristê seyîd in û di nav kîkan de bûn ji bav û bapîr de. Got kesek nabe axa. Evana pismamit pêxember in. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ev malbata malbatek muhterem in û malbatek û malbatek mutedeyyin in û xudan hez in û xudan bext in. Ev malbata pismamit pêxember wê bibin mîrekid me. Rabû dev ji gişa berdan mala ristê kirin axawit kîkan heta îro. Rişte razî be mesela ecmaîn. Temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr li bajarê Dihokê li qezawê Tilkêf. Li gundê Tilsînê ne. Niha jî mazûbanê me Reşîd Şehab ew jî bi eslê xwe Sorkîyî, rîspiyê Sorkayî, Sorkê Kurdistana Başûr yê gundê Tilsînê. Ez ê mîkrofonê dirêjî kekê Reşîd bikim. Ka xortek vê mîkrofonê ji kerema xwe re. Pismamê Reşîd hûn bi xêr hatine. Sax bi, Xwedê ji we razî hûn baş in, selamet in. Xwedê ji we razî bi mîkrofonê hebkî nezî bik. Ka sorka yê vir maşallah yanî profîla eşîrê bakur li vir jî heyî. Hemû eşîr we ji xwe jimartin jî hemû Salihî jimart. Sorka jî li vir hene. Ka sorkê vir kî ne, ji ku hatine, çend mal in, kîjan bavik in. Ewil navê xwe û yanî bavê xwe û bapîrê xwe bê jî ji bo temaşevan. Şehab Ehmed Silêman. Belê. Mihemed. Em xwe eslê xwe sorkî ne. Bes em nav kîkana din û em xwe dikin kîkan yanî. Seraha yanî ev em yan bab û perî me bîrê me kîkana ye. Ve em wekî dibêjin yanî kalkê me dibêj Tirkî hatibû. Hat fetra kil Dihokê bû. Piştî hat li gundê Tilsînê li vê rûnişt. Teqrîben hema ez dibêjim teqrîben va 100 sal bêtir jî yanî. Berî yanî 150 sal jî tê de heye. Heger ne bêtir. û bi xwedê em mirtahin vê rev gundane û em gund meriv dihevin taban bi derece ule ye. û ferqa me nîne. Simêlî bi, şikurî bi, necarî ye. Em xir متعاون in û em gel êk in û umurê me maşî elhemdullah. Kekê Reşîd Sorka te got pêşiyê me ji Tirkiyê hatiyê. Diyar ji kîjan gundê Sorka hatiyê? Yanî bav pîrê we ne got em ji kîjan gundî hatine? Na bi xwedî ev malumata me nîne. Yanî Qiziltepe erê xwe Sorkî gundê wan yanî li mentîqa Dêrikê ne qismek dikevin alî Qiziltepe yanî min got ew malûmat gelo dayî we. Ême bi xwe ez berî ez te bêm va berî sîh sal ez zanim yanî mirovên me li Tirkiyê hene yanî ême emrê min teqrîben 16 17 sal bû mirovekî me hat el filfênê bû min şol kir loqantak bû hebû. Hat pirsyara bavê min kir got Şehab Ehmed Silêman. Pirsyara wî kir min got wela ez kurî wî me. Got ez sorkî me, ez mervê te me. Fe got ez dê çime ew ê bêcî û inşallah dê ê be gundê we dev bavê te. Subhanallah caba bû ehdafê 90 zarba Kuwêt û şexla Saddam Husên Türk qetiyan. Türkî nema dihatin. Ya Iraq ewî ew mena bes em xwe zanin yanî eslê me Sûrkiye em Tirkiye ne. Bes em vê gavê yanî em Çend malê we li vir hene li Tilsinê? Xwedê ew bavê min û apê min du mal in. Du mal in. Ana bûne çend mal? Em teqrîben bûne 20 mal. Maşallah. Elaqê we û ê Tirkî û ê Sûrî û miserev derin û tên. Xwedê em bes Ehmed yanî birayê min çû. Kek Ehmed hat cara yekem. Çû Tirkiye yanî. Hat mêvanê me jî. Istiftahî yanî. Geriya jî nav meriva jî geriya. Yani em xwe em zanin merivit me li Tirkiye hene û ew hene. Hat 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 bes zû vegeriya. Zû vegeriya kek Ehmed. Sê çar roj ma û vegeriya. بس تزاني يعني وضع عراقي هما يعني دائما حرب ومشاكل ومعيشة بشكل صعب الجمة يعني ام ne مرتاحين يعني هم مشكلاك دو مشكلاك مشكلاك دو مشكلاك يعني هذا ظروف يعني ام سر مفرد خو نچون ام نهاتن اما مسألة ابدا. İnşallah bi westa vê bernameyê Sorkê Tirkiye Qiziltepe û Dêrikê ji xwe min ê bipirsiya famîla we yanî ji wer dibên çi binemalê we? Em dibê Mala Silo Zeyneb e. Mala Silo Zeyneb. Kalkê me navê ya Deykawî ye. Êş Tirkî hat, bapîrê wan, kalkê wan, Mihemedê Elî. Mihemedê Elî, anuha zuriyeta birayê Mihemed pismamid wan li Tirkî ne. Te got mala Eyo, mala Meîş, evana pismamid wan in. Zuriyeta Elî ne bapîrê wan. Mihemed lawê Elî ye. Mihemed ji Tirkî hat. Mihemed li vêrê jinkek anî navê Zeyneb bû. Îca tu zanî zimanê me Kurda em dibêjin Zeynebê. Silêman jê çêbû. Gotin Silo Zeyneba. Em navên Silêman jî. Silo, Silo Zeyneba. Silo Zeyneba Ehmed jê çêbû. Ehmed bapîrê wan e. Ehmed Şehab jê çêbû û Ebdilqadir. Du law, Xwedê du law danê. Fa vana di rûniştî zuriyeta Şehab û Ebdilqadir in. Yanî solkî, sorkî, navkî kaniyê ev malbata ye bes. Ah xêrî wan tune ye. Cisa Qerwata nav Girgeryan e. Gundê Cisa Qerwata ne, Sorkî ne, nav Gergeryan e. Jixwe me malûmatê wan îro stend. Hema kinayî tu dixwazî behsa wan bikî. Înşallah di carek seferek de em ê wan ziyaret bikin ev ê nav cisa. Walla înşallah heke tu çû aa pirin. Dibê heftê heştê mal in. Aa pirin yanî yanî teqrîben gundê cisa hema teqrîben yanî ez karim bêjim te 80 sedî gi qerwatan e. Yanî bina malê sorka qerewatî ne. A îca tu zane yanî gergerî zanin yanî zanin qerwata neşwanin. Bes ew jî zû de di nav wan de rûniştine. Niha gergerî ne. Bes tu zane gergerî meştikan in û û qirka Mehmûdkan e û Mehmedkî ne û axewat Mala Celûd Axa, lawê Silêman Axa, lawê Ehmed Axa, lawê Se'dûnê Nuho, Nûh, evana ji mala Elî Xan in, evana torinî ne, halî ne di vî wextî de ew axawati di Gergerya ne. Feqerwata nav Gergerya di rûniştine, gundê Cisse yê wan e û hene tek û tuk jî bi wan re ji xêr eşîretan e. Her gergerî nî cûz cûz heta erebek lê hebe, yekî kurd lê hebe, ê çiya hatibe mihacir ew nav wan di rûniştibe bes cisa gundê Qerwatan e û Qerwata Sorkî ne. Yanî bi eslê xwe bi eslê xwe ne gergerî ne û hemû eşîretan e. Zemanê Qedîm de û heta îro eşîrek tune ye ji yek piştê. Rast e. Rast e. Mustehîl e. Çima nê? Hindek eşîr hene zîîf in. Hinek eşîret hene bi qewet in. Eşîretê zîîf çi dikin? Dibê ez zîîf im û tu zîîf i û tu zîîf i û tu zîîf i were mê xwe bikin pêk. Tehalufekê. Aha em ê tehalufekê çêkin, em ê giş bibin yek. Em ê giş bibin yek û em ê bibin eşîrek pir wek Ugêdat a. Ugêdat hemû eşîreta teedeyê li wan dikirin. Hindik bûn. Ji eşîreti dora xwe re id zîîfî wek wan. Got çima hûn zîîf in û hema em gi zîîf in. Were em ê gi bibin pêk û em ê ji xwe re bibin eşîretek. Niha li Sûriye bes inize, bes inize Eşîreta Ereba ji Igêdata bêtir in. Igêdat bi dereca thaniyê ye. Li dû Fenîs e. Ji Tayb bêtir in. Li Sûriye. Ji Şemera li Sûriye bêtir in. Ji hemû eşîreta bêtir in. Bes Inêza ji wan bitir in. Mişahide hatin nav wan, Elbû Selame hatin nav wan, Elbû Lêl hatin nav wan, Elgir'an hatin nav wan, Elbû Xabûr hatin nav wan. Niha bûye eşîretek mezin ne serî heye ne binî heye. Dirêjbûna wê 200 kêlo ye û urdê wê pehnbûna wê 75 kêlo ye. Tu herî ji zewahiyê Reqe û Dêrezor û bigirî tu heta bikê li Meyadîn. Elbû Kemal. Hema va ge'ê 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 date. Dirêjbûna wê 200 kêlo ye û pehnbûna wê 75 kêlo ye û ne ji bavkekî ne. Ne ji bavkekî ne. Fe eşîrek tune ye xas, safî, misaffa giş piştekê. Hene yanî ji pişta vî zilamî. Ev eşîreta ji pişta vî zilamî ye. Bes ji eşîreti dijî di nav wan de hene. Tu zanê yekî xwîndar e, zava û xezûratî ye, sedaqet e hevalî, meslahet e nehya meîşetê, tîcaret e, yanî zirûfê heyatê tu zane. Lawê xerb tê şerq û lawê şerq tê xerb û hema dinya têkele ye û hema li hev diqulibe. Xwedê ji we razî be amo Saleh. Kekê Reşîd tişkî di tê bêjî silav kê tu dixwazî ka vê mîkrofonê xortek ji sorkê wir tu bişînê. Silav dime merv dime li Sorkê, li Tirkiye, li Sûriye û silav dime li Kîkan dime merv dime li vêrê û silav dime li we jî xêr hatin gelek hatin û ser çava hatin û em teşerefa we dikin û gelek bi xêr hatin ser serê min ser çavê. Xwedê ji we razî be. Kekê Ehmed tê tişkî bêjî? Kekê Ehmed tu jî silav kê bikê kerem kê. Em gelek xêrhatina we dikin. Xwedê ji we razî be. Em gelek xêrhatin ser çav. Sax be, Xwedê ji we razî be. Em Sorkî ne. Em ez Hamid Şihab Ehmed Silêman Mihemed Sorkî. Heta Elî me zanîbû û ji Elî wê ve rastî me nizanîbû bes em zanin em Sorkî ne. Em li nav Kîkana ne û em û Kîkan li vêrê xal û xwarzan jî. Yanî me ji nişwan anî û an ji dayî me û em xal û xwarzan in. Rastî wextê xelkek xerîb pirsyar ji me dike em dibêjin em Kîkan in. Yanî xelkek ereb bin an êzîdî bin her kesek bin pirsyar ji me dikin dibêjin em kîkan in. Belê. Bes wextê. Li gund pirsyar dikin û dibin em sorkî. Li gund zanin yanî em Zanin, sorkî. zanin. Her kes zanin. Gundî zanin yanî. Rast e. Û gelek rihê spî di menteqê li nav Şukuriya û li nav Mervidmeyê di Meskelatê Simêliya û li darûber me zanin yanî em sorkî ne. Pîremêr dan emir zanin yanî neke cihê li îhtîmal ji min biçîktir nizanin. Teqrîben va va nîzîkî bêje 170 60 salek em hatine vê. Ba bapîrê me Mihemed hatibû vê. Mihemed Silêman û Ebdilqadir hebî. Ebdilqadir eyal nebî. Bes Silêman hebî. Silêman jî Şihab elefû Ehmed Ehmed hebû. Ehmed jî Şihab û Ebdulqadir hebî. Û vê gavê jî em zarid Şihab neh zilam in û ji bilî eyalê me û zarid Ebdulqadir jî çar zilam in û ji bilî eyalê teqrîben em derdikevin 20 malek sor bilgê. Xwedê muwafaq bike înşallah. Xwedê ji te razî be. Em zanin em zanin merivên me jî li Tirkiye hene. Tirkiye hene. Û li Sûriye jî hene. Û berî çendek jî berî bijî heyvek heyv û nîvek birayê me çû nav merivên me li wêrê. Ser merivên me geriya. Û nisbet bavk bavkit xwe jî ajotin bavkit me elhemdulillah wekî yek bûn yanî dirist bû. Pir baş e. Xwedê muwefaq ke înşallah. Xwedê ji we razî be keke Ehmed. Temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr û gundê Tilsinê ne. Em di derheqê eşîran de wekî we guhdar kir. Serok û rîspiyê wan li gel me li civatê rûniştî bû. Di derheqê eşîra xwe de û derheqê Federasyona Kîkanî Tilsinê de me agahdar kirin. Me bernama xwe bi navê Xweda dest pê kir. Hema em dixwazin bi navê Xwedayê xweşik em bernama xwe bigirin. Ji bo rê jî li tenişt minî çepê mamê me Hecî Salih bi leqebê Ebû Yarif namdar e. Ez ê dîsa mîkrofonê dirêjî bikim. Hema bera bi esmakî xweşik yanî bi navnî xweşik em ê bi wî bernama xwe bi dawî bikin. Kerem bikin. Bi navê Xwedê em dixwazin bernama xwe bi Esmaul Husna. Dibe Allahu la ilahe illa huwe'r-Rehmanur-Rehîm. El-Melikul-Quddûsus-Selamul-Mu'minul-Muheyminul-Ezîzul-Cebbarul-Mutekebbir. El-Xaliqul-Bari'ul-Musewwir. El-Geffarul-Qehharul-Wehhabur-Rezzaqul-Fettahul-Elîm. El-Qabidul-Basitul-Xafidur-Rafi'ul-Mu'izzul-Muzillus-Semî'ul-Besîr. El-Hekemul-Edlul-Letîful-Xebîr. El-Helîmul-Ezîmul-Gefûrul-Şekûrul-Elîyul-Kebîr. El-Hefîzul-Muqîtul-Hesîbul-Celîl. El-Kerîmur-Reqîbul-Mucîbul-Wasi'ul-Hekîm. El-Wedûdul-Mecîdul-Ba'ithul-Şehîd. El-Heqqul-Wekîlul-Qewîyul-Metînul-Welîyul-Hemîd. El-Muhsîl-Mubdî'ul-Mu'îd. El-Muhyîl-Mumît. El-Heyyil-Qeyyûm. El-Wacîdul-Macîdul-Wahîdul-Ehedus-Semed. El-Qadirul-Muqtedir. El-Muqeddimul-Muexxir. El-Ewwelul-Axir. El-Zahirul-Batin. El-Walîl-Muteal. El-Berrut-Tewwabul-Muntaqim. El-Efûwur-Reûf. Malikul-Mulk. Zu'l-Celalî wel-Îkram. El-Muqsitul-Cami'. El-Xenîyul-Muxnîl-Mani'. El-Darun-Nafi'. El-Nûrul-Hadî. El-Bedî'ul-Baqî. El-Warithur-Reşîdus-Sebûr. Welillahil-Esmâ'ul-Husnâ fed'ûhu biha.